Ev dem û hemî demê we xweş û şad bin. Ez Sebrî Silêvanî bi xêr hatina we dikim bo xalekek nî ji bernamê vî de bi xêr bên ser çavan. Berî em dest bi tomarkirina vê xelekê bikin çunkî li ser jinên feylesofe taban ev e wek mufaci'e ye. Hindî me dîtiyan behsa zelama felsefê dikin lê xeleka me taybet e bi jinên feylesof. Min pirsiyarê şevkarê dixwe kir evan kamîraman û derhênerî min gotê ev pirtûkê tûyîn dibînin hemî li derdora me bi hezaran pirtûk in bi hizira we çend pirtûkê jinka hene. Yekê ji wan a nêçîrî got belkî nebin yê dî got belkî hindî tilê desta bin. Yanî heq in we bêjin ji ber ku me hizirek xelet li ser felsefe û berhem û edebiyata jinkan ya heyî ya ji me ve jin bes tenê şi'rê dinivîsin. Di vê xelekê de em dê behsa gelek tiştê dî kin, behsa felsefê, eqlî, hizir û têzên jina seranser dîrokê û bi anahiya Xwedê em ê pêk ve ez û hîn em ê çend berî zayînî hêşta 2500 sala berî nûke ka jinên feylesof kî bîn û çawa bîn. Eger em pirsyar bikin bêjin boçî felsefe tenê taybeta bi zelam e? Yanî boçî bes zelam feylesof in? Ya ji min ve behra pitir ji bersivan dê wesa bit elesas zelam bihêz in, jin gelek nazik in, hezdar in. Bes ev bersiveke gelek xelet e. Ji ber ku zelam jî teyn hestiyar in yanî hesas in û jinê teyn jî bihêz in. Yanî ev e ne bersiveke rasteqîn e, ev e ne hêcet e. Hindek jî dibêjin jin bi teb'ê xwe de nazik e û karê wê bes bo malê ye û jî digirît û atîfa wê zêde ye. Nexêr dîsa ve ev e ne rast e. Ji ber ku jinê şiyana hizirkirinê ya hey belkî zelamê pitir şiyana karînana eqlî jî ka hey û gelek şiyanê diyê teyn dîrok de bo me tecrîbe diyar kir. Nimûna ez ê înim li vêrê nimûna Belqîs û Silêman pêxemberî wextî ku dawa bo hatî Silêman pêxemberî dawa wê kirî ku bête ser dînî Taban Belqîsê gazî eqildarê xwe kir. Eger jineke bêeqil baya hema da biryarekê did. Bes gazî eqildarê xwe kir gotê hîn çi dibêjin? Filan kesî dawaya kiriye min hû em çi bikin mersivayê din? Awana gotê em dê wê kin ya te bivê çunkî em bihêz in me eskerê heyî me hemî tiştê heyî. Ew ê gotê nexêr hîn Silêmanî nas nakin ez pitir nas dikim ez dizanim melik wextî çin bajêra 40 bajêra dikin û 40 melika dikin ji ber hindê ya baş ew e em eqilî hîwarî li gel bikin. Yani ev nimûnek tarîx behs dikir. Her wesa hindek nimûnê dî ez ê boyînim dirêjiya dîrokê de bo nimûne jinên eqilmend ji dîrokê ku ku heta nuke navê wana zindî wek mandana Kurd a mêdî mandan kiçek key Xisrewî Xisrewî wek Zenûbiyayê ku hukm li dewletê dikir wek Xewlayê li zemanê Îslamê wek Xensayê û wek hindê evê te hemî jin bîn yanî serkirde bîn di civaka xwe de. Heke di barê siyasî de em sehkinê meselen yek yê wek Margaret Thatcher, Benazir Bhutto, Golda Meir Îsraîlî ku ku dewletên erebî xwe li ber wê negirt. Û her wesa di barê felsefê de Rosa Luxemburg, Simone de Beauvoir û Hannah Arendt evê yê noke ne teb'en. Di barê aborî de ku seranser dinyayê têne naskirin Olivia Michel, Il Makirtan û Serîna Încî û Marianne Bertrand û di barê wêjeyî de jî Virginia Woolf e, Jane Austen e, em nêzîktir em bêjin Nawal Saadawî, Ehlam Mistexamî û heta digihine serokên dewletan îro bo nimûne Angela Merkel û berê Andera Gandhi û Cristina Fernandez. Yanî ev ev barê cuda cuda yê dewletê û wêje, abor, felsefe û eqil û siyaset bo me dibêjin. Ku jin bûnewereke bi eql e, jin bûnewereke hizirmend e. Jinê eger derfet hebit şêt rêberatiyê bikit, şêt serkirdayetiyê bikit. Ew jina bişêt malê îdare bikit û kabantiyê bikit bi reyê min, ev reyê min ê şexsî ye. Dê şêt dewletekê jî îdare bikit. Çunkî mal bi xwe bi xwe dewleteke biçîk e. Yanî xêzan bi xwe nimûna dewletê ya biçîk e. Bes keltûrê rojhelatê mixabin ji ber bandorên em bêjin mîtolojî û dîniyê welê kirî yanî jin bes bo bo metbexê ye, jin bes bo nivistinê ye, mixabin bes bo biçîka çêkirinê ye. Dem hat êdî red îtîbar bo jinê bête kirin. Bi taybet jina kurd ku jina kurd di zemanê bavkalika de û di zemanê bav û bapîrê me de û heta îro jî yanî Jina Kurd zeviyê çandîn, jina Kurd civata de riştî xwar koçka betal kirî, jina Kurd lewendî dixwe xwîna betal kirî. Jina Kurd a hey bersiva zemanê berê bo me tên gotin bersiva axaya dayîn yanî navê wan gazî dikirê hind yanî heybet hebîn li gundî de meselen. Heta îro karwan berdewam bit, jina Kurd di perlemanî de xebatê dikit û jina Kurd li beramber pîstirîn çeteyên tîrorîstên DAIŞ bo nimûne li ser astê dinyayê hate naskirin. Îzen jin eger derfet û jîngeh bête amadekirin, bi hizira min heker ne baştir bit an zîretir bit ji zelamî, bi hizira min kêmtir nîne. Em dê behsê hindek feylesofên jin kin dîroka mirovatê de. Ew feylesofe xeleka berî noke me behsa Fîtagorsî kir. Sê feylesofê jin yê teyn li beşê yekem dê behs kin, her sê jî ji xêzana Fîtagorsî ne. Êk jinka wî bî ku navê wê Tiyano bî, talîbe bî yanî xwendekar bî li medresa Fîtagorsî û Fîtagors bi îtîbar damezrîner bî, mamosta bî, piç piçe heş ê ku didikin wextê hejê kirî şî pê diket yekser. Û teb'en gelek bi felsefa wî daxbar dibit, felsefa ku eslê hebûnê hemî hejmar e. Vêca li wêrê ew terhekê dikit, ew dibêjit ez bi tundî li pişta Fîtagorsî me yanî Fîtagors rast dibêjit, Dibêjit mesel mebesta Fîtagorsî ne hejmar yanî esil hejmar e dibêjit ew peywendîya di nava hejmarê de ew peywendîya harmonî taban. Ew hat piştî hingê gelek bo xelkê wazih kir ji xelk li destpêkê tê nedigehişt. Dibêjit dinya û tiştêt madî ji wextê em dibêjin ji hejmarê pêk tê mebesta me ji wê peywendîya di nava hejmara de. Ê rast dibêje gava ber xeleka çû de min nimûna baxçeyê ne vê xelekê em di nimûna esmana înin bo nimûne. Rojeke, heyveke, çend stêr in li esmanê me. Rast e herî hejmara xwe heye bes manê peywendî navbera wan e de wê hebûnê te wan e. Mesela heke du roj bin îhtîmal e dê mişkîle çêbit. Ji ber hindê ew dibêjit eslê hebûnê hejmar e, hejmara rêkxistî da ku bişêt peywendî li gel ê ku dibikit. Dibêjit heker madem hemî tişt di dinyayê de heye nexwe hemî tiştî divêt peywendî li gelê ku de hebit. Eve felsefa Tiyano ye taban. Dibêjit heker me divêt em tebîeta tiştekê nas bikin yan lazim e em tiştekî nêzîkî wî tiştî bînin da em bizanin sifetê wî çawan in yan jî em wî tiştî bi xwe bi xwe lêkolînê li ser bikin da em pitir biçin nav de û bixwîn û binasin taban. Derbarey ruhê wek Fîtagorsê zelamê xwe dibêjit ruh zindî ye, xalid e yanî namirit ebed û dibêjit çênabit em bawer bikin ku ruh dê mirit çikî eger me got ruh dê mirit yanî însan wextî dimirit hema xilas dibêjit hingî dinya dê bite sifreyeke hazir bo mirovêt xerab bes mirovêt xerab lazim e bêne muhasbekirin li rojekê ji roja ji ber hindê ew rehet nînit heta rojekê hemî pêk ve rabin Mirovî xerab bêne gazî kirin, bêjtê ka were, te filan rojê tedayî kir, te filan rojê gendelî kir, te filan rojê pêliyasayê kir, te filan rojê zerer gihande xelkekê. Aha dibêjit ruh bo hindê amayî û dêmîne taban. Her tiştekî dinyayê de li dîf hizira Tiyanoyê dibêjit her tiştekî li dinyayê de cihê xwe heye û sistemê xwe heye. Ev geleka muhim ev gotina hanê. Çawa her tiştekî dinyayê de bo nimûne pirtûka cihê xwe heye. Xwarinê cihê xwe heye. Mirovê mesûl cihê xwe heye. Melayî cihê xwe heye. Xwendekarî cihê xwe heye. Serkirdeyî cihê xwe heye. Pêşmergeyî cihê xwe heye. Bêjt her tiştekî dinyayê de cihê xwe heye û sîstemê xwe heye. Eger ew sîsteme ne saz bit ew tişte diêne ew cihe diêne têkdan taban. Û mirovê baş ew in yê wî cihî diparêzin û wî sîstemî diparêzin. Û mirovêt xerab ew in yê wî cihî têk didin wî sîstemî xerab dikin. Ev e geleka muhim e em sekin jiyana xwe ya îro gelo em cihê tişta diparêzin an em cihê tişta xerab dikin? Gelo em sîstemî têk didin an em sîstemî diparêzin? Derbareyê felsefa jinê jî dibêjit bi hizira Tiyanoyê jin hemî haleta de divêt heşmêrê xwe bikit. Evî wextî min dixwandî bîra jinên kurd hate bîra min gelek caret malêt kurd e dê bînî zelamekî xerab e ebed tila bi rîjê xwe nakit bes jina wî dite xatirê xatira bo nimûne jina wî bi navodeng e şexsiyeta wê ji ber xatira xesî û xwezîrê an eşîrê an derdorê û zelam îhtîmalen ne hêjayî du filsa ye. Evê Tiyanoyê berî zayînî ya we gotî, gotî zelam baş bit xerab bit jin divê di guhê xwe netê, jin divê daîmen hecî bikit û rêzê lê bigirit û baş bit çikî diyar e diyar e li ku esasê xêzanê jin e. Wekî dî dibêjit dewlet bi xwe bi xwe berpirsiyariya jinê ye ne ya zelamî ye. Yanî jin çê dewletê ava kit an xerab kit bo çî? Bêjî çikî jinik kabanî ye. Wextî kabanî bit heger ewê şê xêzanek durist ava bikit. Perwerdekirî, fêrkirî, rêzgirtin hebit û yasa hebit, bêjit hema hingê ew xêzane dê rojekê bite dewlet. Ji ber hindê dibêjit yanî esasê dewletê li ser xêzan ye. Xêzan jî xema jinê ye teb'en. Gotina ya dumayekî dibêjit bêjit hizir bikin, eger hîn hizir nekin, bêjte jinka heger hîn hizirê xwe bikar neynin, hesab bikin hîn li ser pişta hespekî şamboz, yanî bes Xwedê zan dê berê te kî ve ha. Hind xatira mirovê hizir neke. Ji ber hindê dibêjte jinka te hemî baro bî ava de hizirê xwe bikin. Eve êkê ji wan kesêt berî 2600 sala taban 550 sala bêjit heke hîn hizir nekin, hesab bikin hîn li hespekê siyar bîn bes Xwedê zan dê li kê rast bîn. Manayê xeter e. Mirovê hizir nekit xeter e. Em dê derbasî Erîcnotê bin. Erîcnot kiça Tiyano ye. Kiça Fîtagorsê û Tiyano ye. Ew jî kiça wan e ya Nexrî ye. Taban ew jî gelek li felsefa deybavê xwe daxbar bû, felsefa hejmarê. Dibêjit, ew dibêjit bavê min û deyka min behsa hejmarê dikirin, ez dê behsa peywendiyê û harmoniyê kim navbera hejmara de. Bêjit heker ew peywendiye nebit, tiştek di dinyayê de xwe pêk venagirit. Yanî eger hêj em hizirê xwe li ser gotinayê bikin, mirova bo nimûne. Heker noke em mirovê devera me, devera Duhokê. Heker me peywendî li gel ê ku di nebit, heman tehemila ê ku di nakin. Bes divêt peywendiye bin, peywendiya erdê, peywendiya xwînê, peywendiya xizmatiyê, peywendiya mirovatiyê, peywendiya siyasî, peywendiya dînî, mesîrê me êk e. Evî tiştiyê wekirî em rojane ê ku di dibîn û dest xwe dikin destê ku do pêk ve dijîn. Çikî eger peywendî nebit, îhtîmal em pişet xwe bidin ê ku do. Veca eger em mirov wisa bin pa hema stêr jî wesan in û gul jî wesan in û bajêr jî wesan in. Dihok û Sêmêl û Zaxo divêt peywendî li ê ku di hebit. Yanî wek wek me mirov a. Xwişk û bira li malê divêt peywendî hebit, mamosta û xwendekarî li mektebê divêt peywendî hebit, hizb û hizbê divêt peywendî hebit. Yanî ew dibêjit heger peywendî nebit xwe pêk û du venagirin. Heke xwe pêk û du venegirin dê hilweşit. Yanî hera heta tu digehî gerdonê taban dinyayê. Diyar e fikra tenaximê tesîrê dê berdewam kit heta digeh te kîşkê heta digeh te miya navê kiçawana ya duê ye taban me behsa tiyanoyê kir dayik me behsa erîjnotê kir noke miya dê yet miya jî kiça tiyanoyê û taban fîtagorsî ewê jî hindek hizrê teyîn dibêjit hizra î'tîdalî ji hemê muhimtir e hizra wesat yanî wek carekê me gotit bernameyê de xeyrel umûrî ewsataha dibêjit ne mirov hindî tund bit ne mirov hindî nerm bit. Ne mirov hindê baş bit ne mirov xerab bit lê mirov naverast bit taban. Bişt eve baş e bo perwerdekirina însanan. Ew bêjit ewê ewê hizra îtîdalê ji kêrê wergirt bînerên hêja ji zarokê sava wergirt wextî ji dayik dibit. Bi ji zarokê sava wextî ji dayik dibit çênabit gelek sar bit û çênabit gelek germ bit. Çênabit birsî bit, çênabit gelek têr bit, çênabit tu her roj serî bişî, çênabit tu serî neşoyî. Yanî divêt munezem bit, rêkxistî bit. Bijit madem ew ayeteke bo me em mirov da tê bigehin, madem zarokî ji dayik dibit wesa, îcar dibêt em hemî lazim e wesa bin. Seyda wesa bit û mamosta wesa bit û xwendkar wesa bit û derhênerê bername wesa bit û parlamenter wesa bit û serkirde wesa bit. Em hemî lazim e hizira me naverast bit taban. Eynî tiştî derbareyê jiyana me dibêjit bo nimûne xwarin, vexwarin, nivistin, hecêkirin. Ev çênabit kêm bin an zêde bin. Lazim e astekî naverast de bin. Û dibêjit fikra yekî ji fikrê diyet miyayê çi dibêjit? Dibêjit lazim e mirov her tiştî, hemî tiştî di jiyana xwe de bi şêwekî baş bikit û di demekî guncayî de bikit. Eva taban paşî dê van sala de ke wek Osho'yê êd dê bo me li ser vê fikrek nî ava kit. Mîya dibêjit lazim e mirov daîmen tiştê baş bikit û li demê munasib taban. Dîsa min got, min got dibêjit nabit mirovî gelekî tund bit an zêde nerm bit, nabit tama bit an zêde merd bit û nabit bêdeng bit an gelekî pirbêj bit. Yanî li dîv zirûretê, li dîv dewrê te, Li dîv pêgehê te yê civakî û siyasî û yê giştî ku ji mirovî tê te xwestin cana tu helwîstê xwe diyar bikî, tu reyê xwe dibêjî, tu tabîrê jê bikî. Ne hema wek bi kurdî dibêjin an sim an simayîl. An hema dê bêdeng bî an dê pirbêj bî. An dê zengîn zengîn bî an dê feqîr bî. Nexêr dibêjit naverastê taban. Em ê mala Fîtagorsî min xeleka çûy behsa Fîtagorsî kir piştî hingê me behsa. Erîcnotê û Miyayê û Tiyanoyê kir, ev e yek jinka wî ye û êdî kiçê twî ne. Em ê behsa feylesofeke dî ya jin kin navê wê Îzara ye. Ev e ne keça Fîtagorsî ye û elaqe tu van jinka vîne piştî çend sal dî dê êt. Yanî ew jî bi saya wê felsefê taban. Pirtûkek nivîsî navê pirtûka wê Tebîeta Însanî an Tebîeta Mirovî yanî hemî li ser reftarê mirovî, mahiyeta mirovî, karektera mirovî. Dibêjit bo nimûne eger me hezrêt xwe kirin û di nav xwe de geriyan dê gelek tişta bînin. Dibêjit mirov pêwîst nakit li derveyî xwe li tişta bigerit. Bo nimûne heke te vê tu bizanî başî çi ye, xerabî çi ye, exlaq çi ye, qanûn çi ye, dinya çi ye. Bêjit ne hewce tu gelek bigerî hema sehke di nav xwe de. Sehkê bo nimûne çawa demarê di leşê te hemî şol dikin bê ku lê ku dibikevin. Milyara te xane, xeliyeyê teng di leşê mirovî de hişyar dibin û çawa yanî. Dilê mirovî çawa lêdana wî karê xwe dikit. Wekî dî destê mirovî dibêjit ev hemî ayat in. Ew kesê divêt hizirêt xwe bi kar bînit û tiştê nî bibîn bila heman nav xwe de lê bigerit. Ev e dîsa ve bînerên hêja ayeteke tîn te bîra me wextî ayet dibêjit û fî enfusikum ayatun dibêjit me ayetê û nefsa we de çêkirîn. Yanî hindek ayetê teng di Quranê de dibêjit ku di nav me de hene da em têbigehin da em bibînin. Teb'en îzarê ev e hezar sala berî îslamê jî ya gotî. Ew ê giringî gelek bi exlaqê da. Îzarê gelek giringî bi exlaqê da di sê bara de, di barê takekesî de, di barê xêzanê de û di barê dezgehên fermiyên dewletê de em bêjin. Em dê piç piçe li ser rawestin. Dibêjit takekesî bi giştî min, te, her kesê ji me dibêjit sê wezîfe di serekî ye teyên dinyayê de. Wezîfeta yekê wezîfeta hizirkirinê ye. Leallekum tufekkirûn, felîtetefekkerûn an lîtufekkirûn yanî dayîn hizirê di xwe bikin. Ev ev îzarê ji mêja gotî hezar sala berî îslamê an 500 sala berî mesîhiyetê. Dibêjit wezîfeta serekî ya mirovî hizirê di xwe bike. Çikî li gel rêzgirtinê yanî giyanewer an bonewerê dî hizirê di xwe nakin. Ev ev pirtûke heta salê dî li vêrê bit hizirê di xwe nakit. Ev mêze hizirê di xwe nakit. Bes bîne mirov dê hizirê di xwe kit. Wezîfeta duyî wezîfeta ruhî ye. Ew wezîfeta ruhê ku tu ruha xwe welêkî paqij bit, elaqe te li gel qederê û gerdonê û mîtafîzîkê hebit û wezîfeta sê wezîfeta hez û viyan ye, girêdayî hez û viyan û îradê bit. Însan lazim e hez bikit, lazim e viyan hebit. Bêje tu navbera mirova de an her yek mirovî de ji her sê wezîfeta, wezîfeta hizrê, wezîfeta ruhê, wezîfeta viyanê dibêjit kîş wezîfet ji vana zal bit dê dî lawaz bin. Ji ber hindê tu dê bînî Mirovek gelek hizirmend e, bes wezîfeta ruhê an hestê twî an viyanê çek kêm e. Dê bînî mirovek gelekî aşiq e, hestê twî germ in, bes hizira wî kêm e. Dê bînî mirovekî gelek di nav ruhê de çû tesewufê dikit, bes hizir û atîfe kêm e. Ew dibêjit heger wezîfetekê zal bî, dê li ser hesaba herdokê dî bi taban û eve dê hîngê nasnama mirovî diyar kir tişnafiyê dîtir. Û hindek cara dibêjit hindek cara tenaxum çêdibit. Yanî têkilî navbera her sê wezîfa de çêbit. Dê bînî kesekê hêja ye hizira xwe jî gelek kar tînit û viyanê jî dikit yanî hecêker e û kesekî ruhdar e jî yanî hej ruhê dikit û baweriyê mîtafîzîkî jê teyîn. Ev li gel kêm kesa çêdibit. Prensîpekî gelek muhim îzareyê behs kir ez hez kirim îmajê pê bidim prensîp felsefa wê hemî li ser vê prensîpî ye. Dibêjit nizbe û tenasib bo nimûne ez ê wazih kim kurdî rêje û kêrhatin. Dibêjit bace bo nimûne hemî hevwelatiyêt me divê di bacê bidin bes çênabit hemî wek êk bidin. Ê taban çênabit êke rît e meselen feqîr e dibêjit feqîr jî lazim e baca xwe bidit bes bila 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 tivrekê bidit bila em bêjin weznek genmî bidit bes yê zengîn divêt bo nimûne gelekê bidit. Yanî her du dê din bacê. Çikî ev e erk e, ev e qanûn e. Bes çênabit her du hindiyek bidin, çikî her duka hindî êk nîne. Herîkî dê nizbet li dîv meîşeta xwe an li dîv wez'ê xwe dit. Ji ber hindê we dibêjit nizbe û tenasub. Hemî dê din, bes herîkî ka çend kêr wî têt, jê têt, dê hindê dit teb'an. Derbarê yasayê dibêjit dibêjit yasa şêd bibite hokarekî gelek bihêz bo bo avakirin û rêkxistinê teb'an. Bi taybet di jiyanê de û di jiyana hawelatiya de û berjewenda takekesan di nafiya tevahî de biparêzit û yasa çêt biha û prensîpan biparêzit, mebde û qiyema û çêt exlaq û edaletê jî qayîm biket. Yasa bi xwe hejê kirine. Îzara dibêjit yasa bi xwe qanûn hejê kirine, çimkî qanûn dilovanî ye, çavdêrî ye û harîkarî ye û rêzgirtin e bo mirovî jî bo yê beramberî mirovî. Belê yasa heger xelet hate bikaranînan ji alê xirabkara ve bêjit dişêt bibit sebebek bo wêrankirinê jî bo xirabkirinê. Dumahîkê bo me çi diyar dibit bînerên hêja ji vê xeleka feylesofa ku jin dişên felsefê bikin û jina felsefeyekirî jî eve min navê çar jina gote di vê xelekê de û dişên eqlî jî bikar bînin belê bi şertekê ku civak harîkar bit ku jîngeh harîkar bit. Û jinit feylesof tê gotin ku pitir waqiî ne, dûrî xeyalî ne. Çikî ew gelek xemiş tiştî dixwin. Û gelek giringiyê bi malbatê didin, bi zelamî didin, çikî ew bingehê dewletê ne. Û heş îtîdal û naverastiyê jî dikin. Me nedîte jinên diktator, me nedîte jinêt rezîl. Daîmen jin ya baş ya neverastê tilbijêrin û yasayê diparêzin. Ev geleka giring e. Û ya ji hemê muhimtir îzara û hemî feylesofê dî îşaretê pê din bo jinê wî dema wî demî û jinê me ku îmanet hîn û zanîn xwe dûrî mezherî bigirin. Ev bi taybet bo kiçkên me yê Kurda, bo telebê camîa xwe dûrî mezherî bigirin, îhtîmamê bi mezherî gelek nedin, îhtîmamê bi cewherê xwe bidin, bi fikra xwe bidin. Ji ber ku însan fikr û îrade ye. Wek ku Schopenhauer dibêje paşî demekê de ez ê behsa Schopenhauerî jî bikim. Heta em gihine xelekek dî û feylesofek dî bibinin di xêra xweşiya de.